gelekî tişt li ber dest çêbûne berê xewn bînin ji mirov re yanî. Mirov digot eger hebana mirovê gavên baştir bavêtana û kesê ku mijûlî çanda Kurdî dibû an jê wêjeya Kurdî dibû dibî bo ku karên baştir an berhemin baştir bidê. Îro jî ez dikarim bêjim wêjeya Kurdî eger gavên wê hêdî jî bin lê ber û paş de venegeraye her ber û pêş de çê. Heger vê ca em wê beramberî guhertinên berçav ê dunyayê rû didin bi rastî hêviya mirov e ku wêjeya Kurdî gavin ji vê mestir bavêje ji ber derfetên ku jê re hatî ji torevan û wêjevanên Kurdan re hatî geleke gorî wê jî gavên mestur û baştir bavêjê. Îro tevî wê jî tiştên nû dest pê kirine yanî. Aniha eger em behsa wêjeya Kurdî bikin. Wêje eger rexneya wêjeyî nebe wêje jî pêş nakeve. Rexneya wêjeyî bi xwe îro di destpêka damezrandina xwe de ye. Yanî piştî îro zanîngehê me peyda bûn, îro nefşek nû bi zimanê Kurdî dixwînê ji rêza yekê heta digihê zanîngehê îro berî niha têgeh û zarwaz û zarwazên wêjeyî ê di nav destên mirov de gelekî kêm bîn. Îro ketine zanîngehê û zanîngehan de têne xwendin û îro nefşek nû fêrî wêjeya Kurdî dibe û bawernamê masterê çê dikin û di wî warî bi xwe de yanî di wî warê ku bikaribin xizmetê bikin.